Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Buhar bû gul û giya, çûm me nav berxûmiya. Berê di biça ku derê hemî kesa pembû diçandin. Lê bi rastî jî em bû çend sal in e xelk gelekî pembû kêm diçînê. Yani diçînê jî lê ema hindik. Bire bire kanka berê xwe bide kemîrê. Kemîrê çawa dikê? Ev jî me'lum tê lazim e. Her kes nikane wilo bike. Em zanî ba hûn ê bên ê sêlê çêkira. Ev cî ciyê mirîşka ye. Rastî jî gelek gundên vir hene. Dema em diçin dibêje me cana mirîşka. Çawa tu baş e? Navê te bixêr? Saxbî Mustafa. Tu munqez ye? Ez munqezim e. Xwedê ji xwe li wan derim wilo. Kekê melkê ribatê dora hezexê bê zar û bê sivrînê. Dem baş temaşvanê me ezîz. Ta ji gundekî em diçin gundekî, ta ji bajarekî em diçin bajarekî. Em li Kobanê bûn, lê vê carê jî me berê xwe da başûrê bajarê Qamişlo bi 20 kîlometr. Temaşvanên me ev gund di navê wê hene. Bi Kurdî dibêjin Xirbet Têx. Lê dema em bêjin rejîma Be'sa jê re digotin Til Têr. Yani ji ber ku têr li vir hebûn, gelek em bêjin seyedvan jî berê xwe dan vir ji ber ku gelek têr li vê herêmê hene. Ji ber wê jî me got em derbasî gund bibin. Xirbet Têr. Em bêjin berê xirbe hebû, berê miletê dijî hebû. Tevî gelek car em dibînin li Rojavayê Kurdistanê dibêjin berê gund hebû, berê miletkî din hebû. Ew gund xera bû, carê din ew gund hat avakirin. Yani gelek em bêjin li Rojavayê Kurdistanê sê çar cara gund xera bûye û ava bûye. Em ê jî derbasî gundê Til Têr bin, Xirbit Têr bibin. Em ê bi hev re nas bikin, kerem kin. Temaşvanê me, em li gundê Xirbê Têr ne. Spasiya miletê gund dikin. Bi rastî jî ji ber ku ev gund piraniya berê xwe dane Qamişlo û Hesekê, lê em bêjin îro ji bo xatirê me gelek hatin gundê xwe. Mala we ava be, siheta we xweş. Wey sax bê ser çava hûn hatin. Tu bi xweş ku derê hatiye? Ez ji Qamişlo hatim. Qamişlo. Ser çavê min. Apê Merwan? Apê te Merwan e. Ser çavê apê Nezîr? Ser çava alo sale. Saxbê. Apê Ednan. Navê we ji bî? Apê Mehmûd. Ser navê we? Yasir. Ser çavê min bi xêr hatine. Em hinekî ji cem te dest pê bikin. Kerem bik. Saxbê. Te dî gelek navê gunda tu dinirê dema Osmaniya da kirin Tirkî, dema bêje rejîma Be'es da xistin Erebî. Wilo yî. Her kes hatî tirê xwe li Kurdistanê xistî tehm kirî ji xwe re ser kêfê xwe li ser navekî de kirî. Wilo yî. Ê gundê we em bêjin xirbe bû. Xirbe bû. Ne têr. Teyrek dihat ser, tim û daîm hêlîna xwe lê çêkiribû. Ser wê xirbeyê navî nakene xirbê teyr. Û diyalekî din jî dibêjin til têr. Til têr ew zimanê dî dibê til têr, zimanê min dibê xirbe têr. Kurmanc, Kurd hemî dibêjin xirbê têr. Xirbê têr e. Bas. Ji ber ku têr vir gelek hene. Erê. Erê ne? Ji ber wê, ji ber wê nav lê bû. Ev zû da nav lê bûyê lê berê navekî din jî nehebû. Na, ji wextê em hatine ev navê wî ye. Berê? Berê jî navê ev bû, Xirbe Teyr bû. Berê da jî ev nav bû. Xirbe li ku derê ne? Xirbe li vir bû, a vir bû. Yani ciyê wan xuya hene? Bi Xwedê ciyê wan ha hemû bûne avanî xanî ne, şûna xaniyayî. Yanî şûna vê xanîna berê xirbe bû. Xirbe bû ne. Xirbê reş bû, xirbe teyr maro bû. Ê ji we re gotin kê gund ava kiriye? Gund kalkê me ava kiriye û cemaetê pêr hatine gundiyê me. Hem mervê me ne, pismamê me ne û gundiyê me ne. Rehmetiyê kalkê me ava kiriye û cemaetayî pêr e, hevaliyî pêr e. Ka navê wan bêje. Kalkê te navê xwe çi bû? Kalkê min navê wî Hecî Elî bû. Ê gundiyê me gelek bûn dor 23 çar mala bûn. Ê kî bi kalkê te re hat? Rehmetiyê bavê vî ciwamêrî Mele Silêman, rehmetiyê bavê vî ciwamêrî Emo Mihemedê Hecî Ehmed, mala Şêx Emo Şêxo, mala Hecî Zahir gelek bûn. Ya hemî mirovê hev bûn lê herêk ji eşîrekê bûn? Na em hemî pismamê hev bûn. Cemaetên di nav me de bûn ne ji eşîrê ew jî bûn ji me. Û cihûyê me jî hebûn, cihû jî di nav me de hebûn. Malik cihû jî di nav me de bû, mir mezin bû, dikana wî jî di gund de bû. Navê mala kê jê re digotin? Jê digot mala me Nahê. Ew niha ne li gund in? Na, çûn Îsraîlê. Zû da çûne? Bi Xwedê ne gelkî zû de çûne. Yani di şoreşê de çûn lê berî şoreşê? Na, berî şoreşê gelekî. Gelekî çûne. Gelekî berî şoreşê. Gelek tehde li wan jî dihat. Erê ekî tehde li wan dihat bes na miletê me bibûn ew jî ji me bibûn wek me Kurmancî dişexilî? Wek min û te bi kurmancî û her tiştê wa wek ê me bû stranê wa çend hunera wa wek me ebeden te nizanîbû ku çi hûn. Belê ji ber ku li Îsraîlê 250,000 Kurd li wir heye. Wallah malba mala wa li cem me bû li vir bû û xwedî qedr û qîmet bûn di nav me de. Erê. Erê. Aniha kam bar ba te jî ka kerem ke min re bi te re bê. Eşîrê hûn bi kijan eşîrê ne? Gund. Em em hevêrkan e. Gund giştî? Em Selhî ne bes em tabiî hevêrkan e. Erê. He. Gund giştî eşîrekê li em bêjin kesê. Walla teqrîben gund giş eşîrek e. Em bêjin Yanî xerîb na me tune ne. Mehelmî em bêjin eşîr. Mehelmî hebûn di sê mal hebûn. Erê. Ev ciwamêr mamoste Saz Ednan ne, Dilmemikî ne, ew jî di nav me de bûn. Belê. Em giş bira bûn. Yanî ferq tune bû. Tiştik musîbak dihat serê yekê em giş pêv radibûn. Yanî ferqa me ji hev tune bû. Berê gund meztir bû. Gund meztir bû. He, belkî bîsîh mal tê hebû gund. He. Yanî sedema em bêjin çûne bajara çi bû? Dema em bêjin şerê DAIŞ hat vir çûn lê berî wê jî çûn. Na, na berî wê çûn. Gund wek got bê av cem me tune bû ku zîraetê ma zîraetê bikin. Kêm bû. Ê xwe berdan bele tîcaret ma tîcaretê ji war çêtir bû. Piranê çi xortê me xortê me giş bûn xwendevan nema qîma xwe bûn danîn. Em îxtiyar em wilo mane an em vê dirkê mane çend heba mane. Xwedê temenekî dirêj bide we. Evet sax bê Rebbî. Yani piraniya çûn Qamişlo lê çûn Hesekê. Na na Qamişlo Qamişlo. Qamişlo piraniya çûn. Ci giş bûn camiî, giş bûn mamoste, giş bûn xortê me. Ê ê îxtiyarê wan vin ma ku werin hûn jî cem me ji bo guhdariyê wan bikin wilo alîkariyê. Ama roja tetîla wan dibe hemî vedigerin gund. Roja etle. Ebed kiştên gundê xwe û hîna dest dev ji gund bernedan. Baş e, spas ji bo te. Ji bo te jî. Apê Merwan, di gund de oda mêvana hebû? Oda mêvana hebû, odak mezin bû. Mêvan gelek dihatin, gundî her şev em çû şevêrka hevdû li wir. Em wek bira me hevdû jiyan dikin, rokê kî me dilê yekî nehişt. Oda kî a kê bû? Odaya rehmetiyê bavê min û kalkê min bû. Bavê te navê xwe çi bû? Bavê min navê Mihemed Salih bû. Sax e? Na çû rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Ji xwe tê bîra we şevbêrka em bêjin. Xweş tê bîra me. Stran digotin dengbêjî hebû? Bi Xwedê nayê bîra me. Hebû dihate xerîb. Digotin bi hingulîskê dilîst Erê wele. Kê stran digot? Wela hebûn dengbêj di nav me de hebûn. Wilo ev stran bê bê ev çi saz ma saz wilo. Erê belê dengbêjî hebû destê xwe dixistin bin guhê xwe stran digotin. Destê xwe dixistin guhê xwe û distrandin. Hingulîska bû di Ê tê bîra te kê stran digotin? Wellahî rehmetî Hecî Zahir carê digot. Rehmetiya Hecî Zahir digot carê. Rehma Xwedê li wan bê. Erê wele. Çêrok çêrokvan hebûn? Ê çêrok digotin. He. Kî bû? Çêrokvan jî hebûn. Rehmetiya Seyfo tim çîrok bi me re digotin. Çêroka çi digotin? Ya Enter digot, ya Ebû Zêd digot, ya Zîr digot. Erê. Ne baş e. Erê wele. Ji xwe niha ode nemayî. Oda nema. Ha niha ew bûye oda bavê me ew hene. Ana her malek odaka wan heye. Her malek odaka wan heye. Belê. Kam werin ba mamoste jî mamoste. Sabit tu xwe mamostê gund e? Erê walla. Ne? Em behsenekî xwendinê bikin. Di gunda dibistan medrese heye? Ne? Kî ava kir? Dibistan wallahî gundiya ava kir. Tê bîra te? Tê bîra min gundiya ava kir bûn şirîk û pere dan hevdû medrese ava kirin. Kî bûn wê demê? Gundiyê me lo, gundiyê me. Erê navê wan çi bû? Mele Silêman bû, Mihemed Salih bû, Ebdilkerîm bû. Yanî wilo ev ehlê gund bûn e. Erê. Erê wana navê çi ava kir. E tê bîra me. Tu çend salî bû? Ez teqrîben ez 11 salî bûm. 11 salî. Yani di kijan salê de dibistan çêbû di gunda? Medrese yanî wî çaxî teqrîben 50 sal çêbû. Yani 50 sal di gunda dibistan heye. Dibistan heye. Ber wê demê zimanê erebî tenê bû. Erê zimanê erebî bû. Kurdî kesî kanî bixwendin nikanî? Di mala de dixwendin. Di mala cîne dixwendin. Wî çaxî tiştek wilo tune bû. Ille yekî got wilo zêde dilî na şewitî ba zarokê xwe dielimandin. Yani wekî dî kes tune bû. Em diçûn Agûlê, qismek diçû Berko, qismek diçû Tilzeheb. Em diçûn sê medresa. Dûra we li vir çêkir? Erê dûra me li vir çêkir. Heya refa çendar gund hebû? Safa çende bû? Heta şişa bû. Heta şişa. Niha me jî gelek xwendevan di gund de derketine. E, derketin e. Derketin. Yani çi qas em bêjin ê çûnên cama ê zangehê qedandinê. Erê erê. Yani çi qas e çend kes e? Yani teqrîben 25 heyî e. 20 25 Xana bêjin zimanê kurdî zarokê me dixwînin yani. Erê ana haliyen. Zimanê kurdî. Mamoste li gund hene? Li gund. Em zimanê kurdî? Na wala tune ne. Tune ne. Na. Li me li gul beled li Qamişlo Hey zimanê kurdî zarokê belê dixwînin keçika me ana sefê nihayî zimanê kurdî. Baş e baş. He başiya xwe dibêjê. Baş e. He. Yani wekî dî li vir kar ma medrese kes li vir tune yî. Ha ji ber wilo ha. Baş. Ka em were ba te jî mela bi te re be. He. Niha di gundê we de dema em bêjin Şahî çêdibin, şîn çêdibin, hûn çawa dikin bi hev re? Yanî edet û teqildê we çi ne? Dema dawatek çêdibe ya jî mirîk. Berê wextê ku em li gund bûn û gund ava bû, dawetek çêk çêbe, şahîk tiştek çêba ya mirî wek te got, em hemê bi hevdu re birat bûn, em hemdû bi hevdu rûniştin. Yanî em malik bûn, em destik bûn, em laşik bûn bi hevdu re. Heta ku ew însan bi cî neba, em jî bi cî nedibûn, em bi hevdu re rat bûn. Ana çawa ye? Ana jî dîsa kinê wextê em em beled in erê minkî dûrî hevdû ketinê dîsa hîn ew exlaq û ew wacib û ew tişt li ser me ne em bi hevdû radibin. Yanî navbera we 20 kîlometre ne zêde? Mişkile tune ye. Aliya Tenûsê herê çêbûn wek berê û em digihin hevdû, em bi hevdû re dimeşin, em bi hevdû re kar û xebatê dikin. Hemû tişt em dirin serdanê hev, em dirin wacibê hev, em bi hevdû radibin. Hîn me hevdû ji bîr nekirî yanî. Hîn ew edat û teqalîdê ku bav û kalê me kirin serê me hîn em ser wan in. Gundî giştê ser mezel. Çawa? Her eyd gundî giştê ser mezel vê de mezelê me vay hava li vê dekê. Gundî giştên pênşembê. Mesela pênşembê ya mesela înê sebte li mom tên hazir dibin gundî giş tên vê dekê. Tên ser me cem miriyê xwe û hevdû dibînin û Di cejna de bê şahîk bê her tiştî hemû tiştî e. Baş e. Gelek spasiya we dikim. Mala we ava bê. Ehla û sehla. Sağ bê. Namusvanê me. Berê di biça ku derê hemû kesa pembû diçandin. Lê bi rastî jî em bû çend sal in xelk gelekî pembû kêm diçînê. Yani diçînê jî lê ema hindik. Di vê gundî de pembû heye. Me ji ber we meraq em derbas cem wan bibin. Ya Xwedê! Eh. Çawa tu baş e? Me got berê em were ba te. Me got berê her kesî pembû diçand. Merhaba. Çav baş e? Navê te bi xêr? Ala. Ala tu baş e? Çi xebatê ne? Wallah sax bû elhamdulillah. Sax be. Te kengî av daye? Bi Xwedê em her nehdeh roja divê av lê vegerê. Ez destpêkê tirsiyam û belkî av hebe ji ber wê. Na, na anê sibê ava wê bê. Herî wallah. Me got berî ewan ba te, me got berî her kesî pembû diçand. Tamam. Lê ema bû çend sal e we qisa pembû nayê çandin. Ê bi Xwedê pembû berê berê pembû yanî mehsûlkî stratejî bû. Erê. Alemê yanî ji barê pembû datnîn û baş û fêde bû. Ê ana nema kurm çêbû te fêm kir çawa kurm lê dixist û. Yanî ji ber ku av jî pir lazim e, ne? Av jêr divê e. Yanî heta 14 15 ava vedixwe. Rojê? Na na. Yanî çi qas Mewsimê wê? Na rojê çend cara tu av didî? Her neh ro a deha em lê vedigerin avê. Her neh deh roja? Av lê vedigerî, divê av lê vegerî e. Ana çemek li vir heba xweştir bû ne? Oo go çem heba. Erê wallah. Û av jî daketî di vî wextê de av. Tu biçe ciyê çem lê hebin ew bêtir av fêdê ji wan digirin. Marûf e ciyê ciyê çem av heye. Ema xertûma xwe ji wir digirin ji çem dibin av. Mesrûfa wê jî tune. Yê me hingî bîr kûr bûn giş bûyî mesrûf. Ana çem bîr li van e? Çem bîr di gund de hene? Bi Xwedê sê bîr. Sê bîr. He. He. Awe heye? He. Baş e. Ka mala mayk bi te re be? Tamam. Tu zanê wê rojê ya li gundekî bû, got her malekê 15 bîrê me hene. Min got çima? Got em dikulin. Avê derke pişta wê bisekirê. Ya min got her malek, got her malekê 15 bîrê me hene. Ê rast. Ji bo vexwardinê. Ê bi Xwedê vexwarinê ava me gelkî daketî. Ava vexwarinê giş. Ji ber ku baran tune Yani giş nîv saetê, ribik saetê çiqul û av qut dibî. Yani tu zanê ji ber ku baran tune bû. Niha ne tenê li herêma Cizîrê, li Kobanê, li Efrînê, li Bakur, li her cîkî jî ji xaza tu av niha hindik ma yani. Ana ême îtîmada me ser çem e. Çem bimeşê ava me pir. Erê. Çem sekinê av namîn. Yani Ka çem nêzîk hene ji vir? He çem û alû yalî. A ku ye? Aliyê Tilzeh Wadê. Navê çem çi ye? Ciqciq. Ciqciq. Şixa hemî çem ciqciq in. Ji giştan re dibêjin. Na na ev çem di çem in. Qinêzey û ciqciq heyî. Her du jî qut in. Yani fêde ji avir digirin avê. Erê ya. Tînin. Mexzûnê bîrê me giş çem in. He. Îca sala dî nemeşiya av giş daket. Erê. Baran jî tune bû? Baran jî dora baranê jî heye. Bes wa sala baran nedat bes çem dimeşiya. Îsal çem jî qut. Erê çem jî qut. Jixwe piraniyê li Bakurê Kurdistanê jixwe dewleta Tirkiyeyê çem qut kirine piraniya. Ev jî heye. Erê her cîkî jixwe wan qut kiriyane. Erê rast. Tatibû nav pembû te çi dikir? Bi Xwedê nav pembû wek van çaxa guzik çêbûyî kurm çêdibin. Kurm? E. Ka tu çawa zanî kurm çêbûne? Ê bi Xwedê kurm. Ev hişk bûye. An wek vêna ev hişk bûye. Yani ev kurm? Na. Ev? Na ev ne kurm na. Ne kurm? Na. Ev wek efenî. Kurm wilo gûzkê qul dike. Ka kijan hewa em karin binirin? Ê bi Xwedê tê tune em tê riya em tê tune na îsal tê tune. Niha mûsima wê kengî dest pê dibe? Kengî diçînin? Bi Xwedê pazdeh meha bê. Pazdeh Eylûlê. Pazdeh meha bê alem diçinin hûn kenê 20 tawlo. Yani hesebî pambo dimînî. Yani di çend meha de dimînî, çend heyva de dimînî? Pambo? Ê bi Xwedê ji Nîsanê dem datîne. Nîsanê de. Heta Eylûlê. Yani şeş heyva. Şeş heyva. Ne? Şeş heyva me avt. Na em bêjin pambo tenê heye ne kirek vir çi heye çi çand? Dê li vir pîvaz me danîne û bamîne û xudrayî mişekel yani hemî tişt danî. Na gundê we hemî çi diçîne? Ê bi Xwedê ev giş bacan in, pîvaz in, pambo ye her her yek hesebî çika xwe datîne. Di gunda herî em bêjin ê bi mûjû dibe bi erd re kî ye? Di gund e? Bi Xwedê ez im û laya pê min e û layê me dika min e. Navê wan çi ne? Ferhad e û Nezîr e û e. Her kesî erdê wan heye? Dişixulin, kar dikin. Ev zîraet, karê me zîraet e. Wallah baş e. Bilin yani hin xwezayî xweş dibe, hin jî însan dema kar dike rehet dibe, di gundê xwe de kar dike. Rast. Erê. Erê. Bes û mişkila giş bûye xisar. Mesrûfa wê pir bûye. Mesrûf pir bûye. Eh, mesrûfa wê gelkî pir bûye. Yanî ne yanî datînê tim dihesibînê ti xisar derdike. Eh. De yala inşallah îsal Bes îca em ev karê me ye em ji dev bernadin. Erê wala. Carek ewlo carek ewlo derbas be. Berê erê erê cara ra cana xesa cana wek hev derdikeve ama erê wala. Erê rast. Bes însan vala rûnenê. Tamam. Însan kar bike. Tamam. Erê. Em ê kar bikin mam çawa bikin. Em ê welatê xwe xweş bikin. Em ê kar bikin. Erê wala. Ne keda me li welatê me de hebe. Eyn wilo jî. Ne. Tedî însanekî pê welat nexweş bê demê de keda wî tune, taba wî tune welat de Ji ber wê welat jî pê nexweş e. He wilo jî. Hema tişkî dike zane tu ji welatê xwe dike. He. Baş e. De mala te va be gelek spas. Bi ser çavê min. Ya hele û sale. Hele Temaşvanê me, em li gundê Xerbet Têr ne. Niha min derbas malekê min bi rastî jî ew nanê tenûrê lê dixin. Ya dema bêhna tenûrê tê, nanê tenûrê tê, mera nikane gavekê zêde bavê. Ema mera dixwaze xwe bigîne ciyê wan. Wat bê cara, roja we bi xêr bê. Çawa ne baş ne? Ya binê binê kaka berê xwe bide kemîrê. Ka binê çawa dikê? Ah. Ev jî me'lum tî re lazim e. Her kes nikane wilo bike. Em zanî hûn ê bên me ê sêlê çêkira. Ha, navê sêlê. E, em nizanî bû, ilm nedani me. Navê te bi xêr? Navê min Behîcayê. Vay ser çavê min. Sax bê. Tu ji gund î? Li mîvan î? Ez berê keçika gund im, bes ez aneka mîvan im. Tu li kê derê dibînî? Ez li Mişêrfa 10-15 sala mam ana li beled. Qamişlo? E. Qamişlo ka evînê. Erê walla. Qamişlo xweş li gund. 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 E, jiyana gunda xweştir e. Rastî. Wallah jiyana gunda xweş e. Jiyana gunda heyat e. E. A beleda nexweşî ye. Ka ez werim ba te. He. A beled kiş Ka xweşbûna gunda bêje ka. Xweşbûna gunda dema xutê me digot paz hat. Em qîz bûn. Direvî em pêşiyê. Radiş beroşê xwe me didot. Erê. E, digo îca ji bo avê wî çaxê îca ev çîk tune bûn me ji bîra av dida. Av bîra wel wel ku bû? Aha bîra me pişta gund aha li wî alî alî mala bavê me. Bavê muxtarê gund bû. E, bîra wa li wir bû. Îca pez giş me jê ji dewla av dida. E, uca me panêr çêdike ka panêrê me giha ne giha Ama me. şîrê we germ a vedixwar. E, e, ka wela me mas me em le bikî me dinya ji bîr dikir. Ê anak em rûniştî rûniştî li beled em giş nexweşîn. Wellahî giş nexweşîn. Ka cara diberin gund xanîk xwe ava bike li gund bimîne. Ê gundê min Şêrfayê mala Xezûrê. Ne? Wallah min Şêrfa jî xweş e. E, ne vir e. Erê. Şêrfa Hecî Osê ye. Belê, belê sirafê me ji bo wan em giştan nas dikin. Ez sax bê Xwedê ji te razî be. E, ev mala baviyê min e. E, li vir e. Ser çavê me. Ev jî mala layê me dikame anas hat. Mala Nezîr ne? E. Mala Nezîr. Nezîrê em jê dibê Nezîrê Emo Mihemed. Laqabayî wilo ye. Ebû Ebdallah. Ebû Ebdallah. Ev mala me dika min e. Erê. Erê. Ji bo lom tênî. E. Min çiqasa çiqas çêdikî. Ka ecib ez wek te karim bikim. Îca me ê sêlê çêkira. Ka çawa dikî? Ev dest. Erê çawa bikim? Kam bi te. De Allah. Çê nebû. Çê nebû? Erê. Wala. Te ilmê me bika ê sêlê xweştir ma çê dibê. Çawa dikî? Hevîrê me biçikî şikevayî. Wallah ez nizanim. Bari ser destê me. Erê. Wala qad bije. Ka navê te bixêr? Foziya. Tu çawa tu baş e? Wala sabiya te. Sabi rehmet bê bavê te. Ay sabi. Ka tu jî? Wallah germ e, ne? Erê wala germ e. Û tu destê xwe dixê tenûrê jî hîna germtir dibe. Erê êne em elimîne birê me. Elimîne? Erê wala. Wallah xweş e nanê tenûrê. Erê wala xweş e. Ne? Erê wala. Vê sibê vê sibê em di tenûr çêkirin. Te siba dîsa çêkirî? Ev cara di diya. Erê wala ev cara. Mîvan hene ji ber wê. Erê wala. Ê baş e baş e. Ev tenûr bi destê xwe çêkirî kê çêkirî ev ji we re? Xwedê me kiriye. We kiriye? Berê jina kê çêdikir di gunda? Wala me me gişa nan çêdikir. Ew tenûr ê çêdikirin kî bû ji herî kê çêdikire? Xwedê pîreka çêdikir. Kî bû? Kê çêdikir? Kê çêdikirin berî te? Berî min Nûra jina Hemo bû çû rehmetê. Me jê re digot Nûra pîreka Hemo. Çû rehmetê. Ê li mişêfa min çêdikirin. Em bi gişta Nûrê gund çêdikirin. Erê wala. Wala tu jî hatî bijî ji te re. Sax bî erê wala. Bijî ji te re. Destê we sax be. Ji xwe li vir zarok jî xwe dixin avê. Ne? Zarok li vir in. Ha. Kundir. Ew ji mirabbe çê dikin? Mirabbe heye. Erê. Diyala bi xatirê we ez ê biçim ba wan jinekî. Temaşevanên me li vir jî zarok xwe dixin avê. Ka na em ê herin silav kirî wan jî bikin û dora jî em ê herin ha kundir jî heye. Mirabbe çê dikin. Ha henar jî hene. Çîn basûtê ema dibêje henara. Henarê basûtê. Merhaba ji te re. Çawa tu baş e? Navê te bixêr? Saxbê Mustafa. Tu munqiz ye? Ez munqizim e. Xwedê ji xwe li wan derim wilo. Çawa çawa navê te çi ye? Diyar. Diyar. Navê te? Nezîr. Nezîr. Tîrêj. Navê te? Hemûdî. Mihemed e? Allah kêf kêfa zarûka ye. He. Mesbehê wan xweş e. He. Şixa em nikarin ber behra behr dûr ne. Behr dûrî me ne. Me me behr anî cem xwe. He. Allah baş e. Erê win. Ê ma ya zarok hem ku? Şixa re ciyê wan malê ne û em ji xwe li wan nerin. Wen sa ji watê. Tu berê tij diketê? Xwedê tijê dibêst dikevimêt. Xweş e hênik e. Xweş e ne? Mistafa min tu kî vat made? Min çend birane? Em pênc in bes em li vir di do ne ana haliye. Baş e. Li wir jî mirabbe çi dike? Ev mala we ne? Ev mala me ye. Kamer wir jî. Ka em herin cihê mirabbe jî. Reçel, reçel, da zate jinê Kurda gelekî jê hatîne, bawer bike. Tu biçî gunda hemî tişt bi destê wan e. Bi destê xwe çê dikin. Ha? Xwe be jara. Çawa ne baş ne? Navê we bixêr? Navê te? Navê min Ca Evdallah. Navê te? Xalîse Ca Evdallah. Ay serçav navê te? Celîla. Ca Besam. Ev mala te ye? Ev mala min e. Wî hatine miraba çêkin? He. Miraba. Miraba kundira me çê. A kundira. Adin çi çê dikin ya? He? Tenê miraba kundira me çê dikin? He. A hejîr jî hebûn. A hejîra a hejîra carik dî. Yani min çê dikin? Heya ba kundira çêkin dû re hejîr. He. Yani min çê dikin? He em çê. A tîrî. Çi bem çê dikin? He. He. A miraba herî xweş kujan heye? A herî xweş a kundira ye. A kund wallah tu rast dibêjî. A kundira herî xweş e ne? He. Bastiq min çê dikin? Ma wî Na wala vana Rest çê ne na. bawa. Na wala restin em tirî dikirin em em va tişmişta dikirin. Erê cihê we jî xweş e vir ber dara zeytûnê. He cihê me xweş e bin dara zeytûnê ye. Erê û mirabba xwe Mesbeh jî li pişt me ye. Erê ji xwe dengê zarokê xweş tê me. Erê. Tu min kur niştî? Tu mala te li ku ye? Xwedê em li Lêliyê ne. Hah, Qamişlo. He. Qamişlo ku evînê ne? Em berê ji vir bûn. He. Îca mala me dika Erê. Zaro mala me dika zaroka em hatin mêvandarî. Erê wala. Li li Hêliyê tê bîra min tenûrik hebû. Hîn Her jî da tenûr. hîn hene. He. Her care em diçûn dihatin me nanê tenûrê dixwar. Nanê tenûrê xweş ma. Jinê hema Hêlîliyê me didî hemî nanê dixistin. Hene hene hîn jî hene çê Hîn hene. dikirin e hinek çê nakin. Tehb e. Erê. Nanê tenûrê tehb e. Bes xweş e. Erê xweş e bes tehb ji pîre kir. Me gelek çê kiriye. Te gelek. Hey na tu çi dikî tenûra te vir heye? Xwedê na bes em tehbî. He keçikê te Xwedê bûkê min jî malê xwe û keçikê min jî Xulamê te hemamêr kiriye û ez tenê me. Tu tenê mayî. Eh. E kî nan ji te re tînê? Nan Hazir xor tînin. He. De baş e. Kam silav ki li wan jî bikin. Merheba ji we re jî. Qeha we jî heye. Çawa ne? Navê we bi xêr? Hejar. Hejar navê te? Hîşam. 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 Ya berê berê bi rastî jî dema me navekî kurdî dibîst em ecîb dima me got çawa dewletê ew qebûl kirî navê kurdî lê kir. Erê wallah. Ne? Der derna jê em çûn eskeriya wana navê me kurdî ba me dan teref kî wilo. Got Em ev wilo wilo em wek menbûz bûn wilo Erê. çîk bûn. E. Birê min- Can elhemdulillah. Birê min çû eskeriyê Kurdmancî ku navê te çi bû? Gotî tu ecnebî ye, te her yarî girt. Erê erê. Erê tiştin wilo wilo hebû. Ya gotî wela ez ne ecnebî me, ez ji vê welatê. Gotî navê te yê ecnebîya ye. De baş e. Saet we xweş, gelek spas. Gelkî bi xêr. Bi qadrê we. Sağ ol, saeta xweş. Temaşevanê me, em li gundê Xerbet Têr ne. Ev cî ciyê mirîşka ye. Bi rastî jî gelek gundên vir hene. Dema em diçin dibêjin me cana mirîşka yanî ciyê mirîşka hene. Binêrin ji van re av jî çêkirine. Çiqasa baş e dengê avê jî tê. Heh, ev ji xaza te hemî ji axê çêdike. Xwed be ji te re. Xwed sax be, Xwedê ji te razî be. Çawa tu baş î? Merhaba. Çawa ne? Navê te bi xêr? Navê min Ferhad Osman e. Ferhad. Ka tu vir te çi dikî? Ka ka min te rabê? Ka wer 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 wer. Er ciyê xwe te çi dikî? Ka wer wer. Avaya xizanê ji bo hundirê Medcenê bicemidînê. Te vir çi dikî aniha vir? Aniha xetas tê de yî, xizanê 10,000 litre. Xetas avê di dêva xeliyê jor hewan e, ew xeta kesk li jor e, di dêwa kertona ew binî fedal e. Tişkî nû ye. Tişkî nû ye, e, mentiqa me nû ye. Me cara nedî, ji ber ku dinya germ dibe. Ana wê rojê çiqas bû heraret vir çiqas bû? Heraret berî çendakê yanî li ber rokê digiha şêstî. Şêstî. E, hundirê me dicenê li ba me 28 bû, 27 bû. Heratê dadixê yanî ji bedêla min keyfa te yî. Tu av tu bela dikî? Av bela dibê derdikevê jora va xeliya û dîsa vedigerê vê de av dewar yanî rojê tê du car sê cara dagirê. Yanî av vedigerê vir? Vedigerê vê de. Û car din dizîvirê? Car din dizîvirê. Derdikevê jorê ser wa xeliya dîsa vedigerê vê de hundirê me dicenê dicemidînê. Baş e. Rastî jî tişkî gelekî baş e yanî ev cara yekemîn em dibînin yanî. Na hemî mencene çawa dikin? Em keyfatê adî belkî datînin. Em keyfat ne? Ev ê adî ev ê biçûk datînin bes ew nazabite yanî. Ji bo hundirê wê timî hênik bê. Hênik bê e. Ji bo germ nebê, ji bo mirîşka. Ji bo germ nebê. Ha dema germ bibe mirîşkê çi bimire? Wê bimire. Îhtîbas herarî çêbê wê tev de bimirin. Em dibêjin mirîşkê biçûk ê biçûk zû nazik in e. E nazik in e. Zû dimirin. Zû dimirin divê heraretek mueyen ji emrê war hebê. Na Ferhat cihê mirîşka te tenê lê ke îsak yek dijî hebû. Di do hene li ba me li gund vê de. Yek alaya apê min a Boronî jê re dibêjin. Navê wî çi ye? Navê wî Elî ye Boronî. Ew li gund e? Wela wî çavê xwe emelî kiriye îro nehatiye sahabê Xwedê ji te razî be. A wî jî heye li gund. Ji wan her do ne. Mala wî jî li gund e. Xwedê rehetê bide înşallah. Silavê me ji bo Ronî ne? Bavê Ronî. Bavê Ronî navê xwe çi bû? Elî. Elî. Silavê me ji bo Elî derbasî bê Xwedê rehetê bide. Bê sahabê Xwedê ji te razî bê sahabê. Rovî dema mirî ji keve rovî hene rovî. Erê wela rovî. Wela rovî hene bi şev bi şev tên nêzî me dijenê. Dengê wan jî em dikin wan dibînin. Ya berê tu zanî herêma me çiya ne, şikeft hene, E rast. Nawalê ne. Lê vir tişt tune ji ku derdikevin ew? Derdikevin wela cihê wa heyt sînora di kolane. Wa. E. Bin erd çêkirin Bin erd cihê xwe. çêkirine e de. Û hêvar dibe jî. Ema reş dikeve erdê derdikevin. Ema derdikevin tên. Derdikevin tên. Em dengê wa em wa dibînin. He. E. Ji xwe kûçik lazim e hebe ne? Kûçik hene ji bo wa hene. Ka kûçikê te? Kûçikê min wela berî çedrokê mir. Mir? Erê wela. Ya. Erê wela berî çendrokê birî em ana digerin belkî em yekî di dua bînin. Ji ber ku em diçin gunda kûçik maşallah her malekî kûçikî wan heye. Ewaya kûçik pir baş. Ji bo pez. Ji bo pez, ji bo te dî dizî heye. Dizî jî heye û wawîk hene, rovî hene. Pir baş ji gund re pir baş e. Yani. Ya tê bîra min em biçûk bûn. Ya diziyê mirîşka çiqa hebûn. Bawer bike. Yani naskirî bû jî ha. Ê mirîşk didizî tene ji bo bixwin ne ji bo tiştî. Ji bo bixwin. Na ev tune wela elhemdulillah li ba me tune yî. Tê bîra min hebû, cem me hebû. Digot wela Mirîşka filan malê hatî dizî. Zanî kê dizî bes dengê xwe nedikir. Digot çû bixwe ji xwe. Adî mirîşk bê qîmet e. Ka em ciyê we ev in e? Ciyê me em di vir derbas bin za derî jûr ve. Maşallah ev çend metroyî? Ev 52 metroyî. Ha bilin. Bilin temaşevanên me ji vir dest pê dibê bilin. Heya ku diçê. Wala ev derî ev derî girtiyê. Bilin çawa dirêj e. Her vî derî vekim nî ji hundir ve her bast. Ev çend sal e te ava kirî? Ev salek zêdî salek çêbûyî ketî sala dua de. Te berê çi kar dikir? Mamoste berê em çandiniyê jî dikin bi rastî. Erdê te jî hene? Erdê me jî heyî, bîrik me jî heyî. Bi rastî çandinî jî wek dibê zehmet çêbûyî. Yani nima merov xwedî dikê. Yani wek berê elektrîk tune ye, em bêjin av tune ye, ji ber wê zehmetî çêbû. Mazot biha ye, av kêm bûye. Yani bi xwe bîrê vexwarinê ana li gund av di wan nemane pirê wan a. Yani ne ji sîbaya vî gundê Egulê ba, gund bê av e. Bê av. E, bê av e. Yani rastî jî baran kêm, baran, baran tune bû. Baran pir kêm. Ji ber wê. Ji xwe hemî çem jî hatine girtin. Ji bakurê Kurdistanê Yani dewleta Tirk hemî av girtine ser Rojava. Aha, bîrê me ser çem e. Yani dema av bigirî avê çawa derbasî Rojava bê? Av ava me û ji ser me qut Ser me kerem bikin derbas. Her her kerem bikin. Avaya Kam derbas. Ha mirîşk tune ne? Ev me haziriya xwe kiriye ala esas îro sibe em çêçka bînin. Ev karton ji bedela niçarê me danî ji ber dinya havîn e ana ev jî çêdibe karton jî çêdibe. Yani ev ji bo Ev ji bo ji bedela nişarê ve yê. Te dî derketina wan ji bo timî ziwa bê vexwî. Rutûbet çênebê. Erê. Ev karton in xas ji bo wanan in. Yanî ew mirîş tune ne? Ferroc tune ne? Anha tune ne. Ana hazir tune ne. Îro sibe me bîn me haziriya xwe kiriye. Yanî berê hebûn? E berê hebûn. Berî deh 15 roja me firotin. Firotin. Me firotin. Tu dikirê difiroşî? Tu mezin dikinî kî? Em mezin dikin û difiroşin. Çiqas te ba te dimîne? Yanî hedê wa çil royî, 42 royî. Her çil rojî. Çil rojî. Ew nexweşiya wan heye? Nexweşiya wan pir in. Çi ye nexweşiya wan? Nexweşiyê wan a pir in. Nexweşiyê wa yî li ba me a pir bi şewbê dikevin. Jêr dibe enfluenza. Enfluenza jêr dibêjin bi erebî. Erê. Ji xwe mişkila me hemû di wê nexweşiyê de yî. Ji xwe ku virus tê. Ew dermanê wê tune? Luqahat in. Luqahatan didin wan a. Nan dema em xwarin didin, wan re jî derman jî dikirin ne? Em derman dixin nav avê de. Dixin nav avê de. Xwarin elef e, elef xas ji war tê. Ev ji bo çi ye? Ev xeta avê ye, meşrebe li vir siwar dibin. Xetik zirav tê vê de. Meşrebe tê daliqandin. Yanî ji bo vexwardina wan avê. Tê daliqandin ev jî tayê wan an. Sîstemekî xwe xweş çêbûne. Xwe sîstemekî baş çêkirî. Ji bistan ji xwe sobe hene. Sobe ne. Ana em ê vêxin. Wek ana îro em daxin bi şev heraret dicemidê. Di emrê biçûk de divê herareta wa 34 be. Ana di havînê de vê dixin. Berê sibê me vêxin. Yani divê heraret ana çar mîzanê heraretê me deynin. Çar mîzan heraretê ji bo zanî me heraret çi qeys e. Yani derve çi qas germ bê îşê me jê tine. Îşê me jê tine. Vê de ana rojê ewil me daxist divê 34 bê. 34. Her sê roja tê derecakê kêm kê. Ana çi qas a vir? Ana mîzan mîzan me danenîn wellahî na. Ana niza bê çi qeysê yî. Bes mîzan çar pênc kam datînin. Erê. Xuya dike bara. Xuya dike divê heraret mesela rojê ewil 34 bê. Uca her sê roja tê derecakê kêm kê. Yanî heta em digihin 25 derece. Çiqa mezin bê heratên dadixin, çiqa mezin Her karekî meemtîcer lazim e. Rast e. Her karekî lazim e tê de uste bê. Rast e. Ne? Divê wilo bê. La baş e Feratê hêja. Mala te va bê. Wey tu sax bê. Kêfxweş bûm. Ser çavê min. Gelkî kêfxweş in bi we û bi hatina we. Spasiya we dikin. Bêje lê lê nemîne em de lê lê nemîne em Tew tew Ax de lê lê nemîne em de lê lê nemîne em Ez ê bi gurava kokê bi xopana dina tê bi sirê mexrê ketime weyla ma qulo wa berime em. Xweş tê dengê tivingê mala Haco mala Silhê Gum gumê tivingê Şemûnê Hinê Heydo bavê korê kekê melkê ribatê bê sar û bê sivrînê Midî Şemûnê Hinê Heydo bi sê denga van dikirê Elîkê Betê Kekê melkê ribatê dora hezexê bê zar û bê sivrînê Agir malo roja odê kurê camêra gotin û gale gala axaftinê kurê bavayît kurê mala Osmênî wez xulamê te me. Elîko li ser vê sibê bext û demîr û ûjdanê xwe bêje mal mîrato tu misilmanî wesfile me. Ez bavê korê min kekê melkê ribatê min dora hezexê min maqûlê bê sar û bê sivrînê û li ber singa dewleta Elî Osman Elîko vê sibekê tu ji min re dibê celav wez ribatê te me dêran. Bêje lê lê nemîne De lê lê nemîne Em û lê lê nemînim û ax de lê lê nemînim lo lo dêranan. Bêje lê lê nemîne Ez ê bi gurava kokê bi xopana dina tê bi zirê mixrê ketime weyla maqulo dar hejîrê Bejna kekê Ûsif û kekê Nezîr herdu siltanê hevêr kal mi revina xwedên şalka rexta û zincîran. Li ber al vê sibekê li min re neba fermana hikûmetê vê sibekê fermaneke pir û pir giran e. Li ber al min re neba şerê 33 eşîra li min re bina Xwedê vê Allah û vê tekbîrê. Bêje lê lê nemîne lê lê nemîne û lê lê nemînim û ax de lê lê nemînim lo lo dêrano. Tew tew. Ka cara çep gelek, ka cara çep gelek. Gelek gelek spas. Rastî jî dengê te sax bê. Gelek spas. Ya dema stranê dengbêjî me re gudar dikî me re çawa dihejê me re pê nehesê. Belê rast. Ne mamoste. Bê weya xwe mero. Erê rastî. Ji ber ku rastiya Kurda tê de ye. Ya hemû stranên me ji xwe dengbêja gotiye. Em bêjin çîrokê me, qehremanên me hemû stranbêja gotî. Yanî heta dengbêjê me ziman jî parastin. Zimanê Kurdî. Ji xwe temaşevanê me na belkî hûn me temaşe dikin na dibê Îbo Can ji ne ji vê gundî ne. Belê ez ne ji vê gundî me bes ez xwe dihesibînim ez jî ji vê gundî. Erê. Yanî mala me dikamil vê dekê. Belê. Ez jî xwe dihesibînim yanî ji zaroktî de ji biçûkandî ji biçûkaniya min de ez li vê dekê bûm. Nezîr Ebû Ebdullah xalê min e. Ey ser çavê min. Erê. Rast. Giş mirovê te ne ji xwe da te. Zarokê me dika min in. Erê. Ez a mamoste Îbû ji min ê Hesekê, deriyê Hesekê tu ne? Em ji Kewke ne. Ji Xirbe Cima ne. Erê. Belê. Me carekê li Xirbê Urtê jî ev didît. Me carekê ew gundê mala ca min e we. Erê ciya te. Ew gundê mala ca. Erê wela silafê me ji bo wan jî kalkê te wan jî. Îca Kewke Xirbe Cima û gundê mala bavê min e. Ê mala kalkê min e. Belê. Rastî jî civata gunda hemî xweş. Me re destê me re qet ji gunda ne. Ya gelek dibêjin ka me re biçe bajara. Wallah bajar ne xweş e. Ana di bajara Qamişlo. Tu li Qamişlo rûniştî ne? He. Qamişlo civata ye? Na wallah. Heyata gunda ji Qamişlo gelekî xweştir erê wallah. Rastî jî xweş e. Tu bi xêr hatî mamoste. Em werin kî ba Agirî jî. Agirî jî bilûrvanekî hêja ye. Ne? Agirî tu çend sal î? 14. 14. Wallah bijî ji te re. Yanî ev tu zanî di kurda de piranî diçin tembûrê. Di kurda kê bînin dibêje kam tembûrekê mamosteyê min em filan kes e û em herin ba wî tembûrê xwe. Ê te jî bilûr e. Te bi xwe îxtiyara te bû lê bavê te bû. Bavê min û apê min wana gişa. Gişta ku bilûrê xwe. Baş e. Tu çi xwe tu bavê xwe ye? Kam ne bi te? Zarokê te çend em bêjin li muzîkê dixin? Sê zarokê min in. Hersî li muzîkê dixin. Mihemed li tembûrê li tembûrê dixîne û vîyola û erbane û barî li baxlemê dixîne û ji xwe agirî jî li bilûrê dixîne. Çawa tu bavê agirî? Navê te çi bû? Navê min Xemgîn e. Xemgîn, ser çav. Birê Dijwar e? Birê Comert. Comert. Comert e. E, Comert. Navê me ji bo Comert jî. Ser serê mirivê biriya çandê. Erê, rastê jî hunergeha wela de gelekî karekî baş dikin. Spas ji te re. Destê wan sax be. Ji xwe em bêjin strana Derwêşê Ebdî jî ji xwe Hevalê Dilê Mêrsaz û ekîba wan gelekî rastî jî stranekî deng dane. Deng da li dinyayê giş. Erê wela destê wan sax be. Kêfa te jî muzîkê re tê? Gelekî. Tu bi xwe tu li amûrekê dixî? Min li tembûrê dixînim bes li malê lê dixînim. He li malê. Dema kes tune bê. Na na yanî ez lê dixînim tembûra xwe ez baş lê dixînim bes ke civatê wana ez gelekî bi kar nayînim. Erê wela. Strana dibêjî? Na ew tembûr tenê. Tenê. Erê wela. De baş e. Lawkê te kijan zîrek e di muzîkê de? Herî zîrek kijan e? Herî zîrek Agirî. Agirî? Di bilûrê de. Allah bijî ji te re. Sax be. Bilûra te xweş e. Mamostê te kî ye Agirî? Mamostê me yê ewilî Kawa bû. Kawa Kalo. E. Pişt re bû Demhat. Bû Demhat. E. Silavê me ji bo her du jî. Her du jî ji gundikî ne, ji serê kaniyê ne. E. Ji Eyn Îhsanê ne, gundê Newrozê ne. Erê. Ka mamoste wînê yê stranek din? Em ê li gor daxwaza Agirî me herin Agirî. Çi çi xas li baxê min bû zivistan. Oo pir xweş e strana. Aram Dîkran. Hezar rehme li gora hunermendê mezin bê Aram. Ji em ê temaşevanan xatir bixwazin wînê ji me re bêje. Temaşevan me ezîz em spasiya we dikin heya navên li ber ekranê bûn we li me temaşe dikir me bi hev re gundê Xirbitêr nas kir. Spasiya we dikim, spasiya miletê gund dikim. Mala we ava bê heya niha we li me temaşe dike. Di dawê de jî mamoste Îbo Can û Hagirî ê ji me re bilûrê xin û strana bêjin. Di vir jî em dibêjin bi xatirê we lê stranek dawî ye. Bu zivistan Ay dilberê dim gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê dim gulistan Ay dilberê. Çilmisîn gul bax û bustan Wêran ez im malêm xerab Hay dîlberê xeme nale Feqiyê teyran yekî kale Nexweşekî şerîf pir bê hale Ay dîlberê xeme nale Feqiyê teyran yekî kale Nexweşekî pir bê hale. Wey gelek spas.